Îlham Ehmed di nava axaftinên xwe yên doh de jî behsa hovîtî û wehşiyeta van komên çete û êrîşkaran kir. Îlham Ehmed ji raya giştî re got, Di van êrîşên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de tenê ji malbata wê heft kesan jiyana xwe ji dest daye. Bi gotina wê di vê astê de hovîtî heye. Rewş gelek giran e, rewş gelek xeter e. Ev hikûmet, hikûmeta ku heta bi niha soz daye raya giştî hîn jî şandeyên navdewletî tên ziyareta Şamê dikin, soza jê digirin. Lê ev tenê di çerçeva soza de maye. Tiştê ku pêk tînê eksî va soza ye û qirkirina civaka xwe ye. Artêşek nabe ku civaka xwe bi vê şêwazî ber qetliama re derbas bike. Ji malbata min tenê li Şêx Mexsûd heft kes heta bi niha ê ku jiyana xwe ji dest dane di hundirê otobîsekî de bi dronekê lê dixînin heft kesî bi ortê de radikin. Tenê ji malbata min. Û dervî wê xelkên ku heta bi niha wandahî bi hêjmareke pir mezin e. Malê xelkê hatine dizîn. Cenazeyê şervanan Ji ji jûrê de têne avêtin jinên şervan. Ew şervanên ku li dijî DAIŞ'ê şer kirin, ew şervanên ku dinya parastin, mirovahî parastin, van şervanên ku dinya hemû deyndarê wan e. Îro êrîşeke mezin li ser wan e çêdibe. Feqet dinyake bêdeng, dinyake heta bi niha hê jî helwesta xwinî rast li beramber va DAIŞ'iya, li beramber van hovana Nîşan nedaye ez vê vekirî bêjim ku îro van êrîşan neyên rawestandin, reaksiyoneke cidî li beramberî vana çênebe, ev şer derbasî qadên derva jî dibe. Kesên ku ji derva îro bi rehetî tên Sûrî û dimînin û piştî wê carekî dî derbasî welatên derva dibin, Nefikirin ku aramiyê bi xwe re dibintînin, berovacî wê çi fikrên radîkal ê di hundirê Sûrî de heye, carekî din derbasî welatên derve dike. Ev heqîqetek e, ne gotin e. Dibe ku dinya jî ji vê meselê re hişyar be û li beramber vê pir bi rengekî cidî helwesta xwe raber bike.